Panelek tê li darxistin di derbanê enerjî û ekolojiya herêmê bi giştî û paqijkirina wê. Niha ji bona ke em vê mijarê bawekî nêz nas bikin, nûçegana me Cudê Elî vê sibehê berê xwe daye zanîngehê, komxebatê yan jî panelê û dixwaze ji me re ragihîne. Cudî diyar e hînakê li gel te nehatiye li darxistin panela ku tê payîn were li darxistin li zanîngehê. Dixwazin agahiyan derbarê vê panela handê ji te nas bikin her wiha ji hêla kê ve hatiye organîzekirin, mijarên ku herî zêde tê de bêne nîqaşkirin û kesatê ku tê de hazir bibin gelo herêmî ne yan navdewletî ne? Belê dema te jî xweş be Aras ji xwe îro cara yekemîn e li Zanîngeha Rojava panîlek tê birêxistinkirin. Ji xwe gelek panêl tên birêxistinkirin li zanîngehê lê cara yekemîn e ev mijara ku îro em behsa wê bikin têye lidarxistin. Mijar jî bi taybet girêdayî ekolojî ye. Di bin dirûşmeya pêşerojeke tendurist ya domdar di bin vê dirûşmeyê de ji xwe saet yekan de wê dest pê bike. Ji ber wê weke niha hûn dibînin niha vê derê hîn kes amade nebûye. Di saet yekê de ji xwe wê were destpêkirin. Heyanî saet 4:30 jî wê dewam bike ye. Ev panel jî ji aliyê Peymangeha Zanist û Teknolojiya Nûjen ya Zanîngeha Rojava ve têye birêxistinkirin. Ji xwe li ser du rojan wê were berdewamkirin. Gelek kes wê ji derve jî beşdar bibin, bi taybet kesên pisporên vî karî ku mijara îro tê li darxistin. Ji xwe gelek mijar tê de hene. Ez ê mijarê ji mîvanên xwe re bihêlim lê bi giştî di derbarê ekolojiyê de ye. Îro roj him mijara niftê, him ya xazê, him bi giştî ekolojiya li vê derê bi çi awayî ye, li hemberî wê gerek e riyên çareseriyên çawa werin kirin wê hemû werin nîqaşkirin. Ji xwe wê xwendekar jî beşdar bibin, her wiha mamoste jî beşdar bibin, çalakvanên ekolojî jî wê beşdar bin, kesên ku bi taybet bi vê mijarê re eleqedar in. Niha Doktor Heyder Seyfî ku bi xwe jî di Zanîngeha Rojava de beşê lêkolînan de dixebite, di heman demê de hevserokê Peymangeha Zanist û Teknolojiya bi me re hazir e. Mijarên panêlê ku çend xal in, çi ne wê çawa were nîqaşkirin? Em ê ji wî bipirsin. Kerem ke vê derê. Roj baş ji bo te. Roj baş. Hûn bi xêr hatin. Serçav. Spas dikim. Em dixwazin îro nas bikin. Armanca ev panêla hûn li dar dixin çi ye? We jî got cara yekemîn e tê li dar xistin. Beriya vê panêlê hûn dixwazin çi nîqaş bikin? Riyên çareseriyê çawa deynin? Dîsa mijarên ku werin nîqaşkirin çi ne û çend xal in? Bi rastî tiştekî pir zelal e, em dibînîn rojane jiyan dikîn gelek qirêjî ya gelek krîsîs di dinyayê de heye bi taybet di mintiqeyê me de di welatên me de tiştên wekû şer çê dibe çê bûye pirsgirîkên me yê avê heye pirsgirîkên me yê nepaqijiyê hewayê heye axê heye hemû va tiştan em rojane jiyan dikîn heta Em gelek car pê aciz dibîn bi rastî dema ku tiştên bi wê rengî dibînîn. Ji bo wî sempozyumek ser navê pêşerojeke domdar û saxlem anku Sustainable Healthy Future me plansazî kir em li dar bixeyn. Bi rastî dema ku em behsa domdarî dikeyn ya sustainable dikeyn ne bi vê wateyê ku em bes behsa xeyalekî dikeyn. Behsa Lazimî ya pêwîstiyekî pir acîl dikin di herêmê me de lazim e. Ji bo wê pêşerojê domdar jî tiştê ku ji me re lazim e bi rastî zanist e, bi taybet teknolojiyê ne ku çareseriyek dikarin ji van muşkilên me re bibînin. Tiştêk Êşdartir û bi êştir ji va pirsgirêkê ne ku derdora me de heye ew e ku em timî xeyal dikin kesekî din dixwaze were ji me re çareserî bibîne. Bes bi rastî ne wilo ye. Çareserî cem me ye. Çawa çareserî cem me ye lazim e em xwe biherekîn bi awayekî akademîk, bi awayekî scientific. Ser vê esasê, ser vê çarçoveyê jî me bi gelek zanyar û kesên pispor di aliyê neftê de, gazê de, avê de û axê de ku heya astekî baş ser van mijaran kar kirine. Hem di aliyê ekolojîk û paqijiyê vê mijaran hem di aliyê bikaranînê neftê, gazê û avê de. Me wilo li hev kir ku sempozyûmek de astekî internationalê de, navnetewiyê de bi taybet ser esasê Zanîngehê Rojava de were bidarxistin. Gelek tiştên em dixwazin nîqaş bikeyn, bi taybet kesênê ku tevlî me de bin wekû presentation tiştek pêşkeş bikin ser tecrubeyê xwe di welatê xwe de ona çawa kar dikin, çawa pirsgirîkên bi vê rengî bi rastî çareser dikin. Kesênê ku derve ne belê hejmarek ewna bi rê Zoomê bi me re hazir bin û hejmarek kesên jî li vir hazir in wekû mamosta û pisporên ku li vê derê di herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hene ewna jî di zanîngehê de hazir bin. Yanî du aliyê hem kesên mecmueyê ku em li vê zanîngehê de hazir in kesênê ku derve ne ji welatên cuda jî bi rastî bi me re ne ji Amerîka, Kanada bigire heya Ustralya û Gelek zanîngehên hevalê me yê ku di zanîngehên Ewropî de dimînin. Bi rastî mijar bo xwe pir berfereh e, ji bo wî kesên cuda cuda jî beşdarê vê mijarê dibin. Kesên ku di aliyê mudîriyet û rêveberine meseleyê neft, gaz û avê û ekolojiyê de kar dikin. Kesanê ku di meseleyê lêkolîn û dirasatê ku ser bikaranîne ve em bibêjin çavkanî ya jêderan kar dikin, di astekî pir baş de beşdar in. Kesanekî kesênê ku di meseleyê qanûnên enerjiyê nû de kar dikin di astekî navnetewî de bi me re di sempozyûmê de. Ez hêvî dikim bi rastî event ya sempozyûm ya panelînekî pir baş bi rê ve biçe û ew bibe bingehek ku bi taybet em ê di demên pêşerojê de bibe esasê konferansekî international ku hemû kesêne ku îro belku bi rêya Zoomê bi me re bin em ê dawet bikeyn hazir bin di zanîngehê de. Me ev jî gotiba yanî piştî ev panêl wê gavên çawa werin avêtin te jî got di demên pêş de wê baweyekî konferans were lidarxistin yanî di aliyê pratîkê de yanî ez vê pirsa dawiyê ji te bikim çiqasî wê dem jê re lazim be heyanî ku ev tiştên wê îro nîqaş dikin hin xalan ji wan ango heta astekê pêk bînin. Bibînin bi rastî di aliyê pratîkî de min got ez naxwazim behsa xeyalekî bikim, em behsa pratîkekî dikin. Gelek ji van xalan me dest pê kiriye, bi taybet di Zanîngehê Rojava de, di Enstîtuyê Zanist û Teknolojiyê Nûjen de ku erkê sereke ye vê enstîtu jî karên dêrasaz û bi taybet perwerdeyê macistir û PhD ya doktora ye. Me dest pê kiriye, mesela di meseleyê neftê de, gazê de, heta di avê de Di astekî başê de me gelek tezên macistir çêkiriye, gavên pratîk me dest pê kiriye û armanca vê sempozyûmê jî ew e ku em ê destpêk bibêjin pirsgirîkên me vê de bi vê rêbazê ye, me bi vê şiklê dest pê kiriye û em ê hêvîdar in gelek kesên ku di vê mesele de feal in, çalak in, aktîv in, hem ji akademîsyen, hem ji kesên wekû çalakvanên ekolojî û hem kesên ku wekû Şirket ya NGO kar dikin di van mijaranê de, bi rastî em vekirî ne, em dikarîn bi awayekî hevpar û hevkarî bi şêwazên cuda cuda, hem akademîk hem wekû şeraket ya şirket em dikarîn bi hev re kar bikin, ji ber ku bi rastî çareseriyekî rastîn ji bo va pirsgirîkan em ê bibînin. Em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te û va agahiyên te ji me re parve. Serçaw ez ê hêviya Serkeftin ji bo sempozyûm, ji bo Mecmueyê Zanîngeha Rojava û bi giştî ji bo xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî dixwazim. Hêviya serkeftin ji bo we jî dixwazim. Serkeftin ji bo we jî. Tamam. Belê. Belê Aras bi giştî yanî mijar ev bû weke ku yek ji mamosteyên ku di beşên lêkolînê de kar dike di heman demê de Hevserokê Peymangeha Zanist û Teknolojiyê niha bi me re hazir bû, ji xwe agahiyên berferehtir gotin ku ev wê li ser asta du rojan dewam bike, wê karibin di nava van du rojan de ji xwe nîqaşên derbarê van mijarên ku niha mamoste jî gotin wê werin kirin û ji wê jî wê gav bi gav êdî hin di pratîkê de ne hin jî wê bikevin pratîkê. Bi vî awayî em dikarin behsa vê mijarê bikin, ji xwe saet yekan dest pê dike heya saet 4 û nîvan jî wê berdewam bike. Wê gelek kes jî bi riya Zoomê beşdar bibin. Belê Cudî bi rastî jî li seranserî cîhanê paqijî yan jî diyardeya paqijiyê zihniyet û exlaqê civakan diyar dike. Gelekî spas ji bo te Cudî ji bo mêvanê te jî hêviya serkeftinê ji bo vê panela ku wê were lidarxistin.